Her kes hevala Edlê nas dike. Jina ku gotina Şehîd Zehra em ji mirinê mezintir in li bendava Tişrînê, li bendava Berxwedaniyê nûjen kir. Îro careke din vê gotinê pratîk pêk tîne. Wekî ku hûn dibînin çekê xwe, rextê xwe girtiye û parastina taxên Kobanî dike, parastina bajarê Kobanî dike. Ne tenê hevalê Edle, lê belê li kêlek wê bi dehan jin û xortin û keçên bajarê Kobanî yê ku îro di nava kolana de ne. Wekî ku hûn dibînin li vê derê agir vêxistine ji ber ku dinya gelekî sar e. Li ber vî agirî him xwe germ dikin him jî erebeyên ku derbas dibin kontrol dikin. Niha em berê xwe bidin hevala Edle ku em ji wê nas bikin peyama wan îro çi ye li Kobanî. Ev bajarê ku ji hemî aliyan de hatiye dorpêçkirin û li gundewarê wê car bi car êrîş çêdibin. Destpêkê şev baş quwet bê ji bo te. Şev baş bo we jî quwet bê. Ji xwe îro em li kolanan in, arê xwe me dadaye. Lê me em ji seqamê, ji sermê, me ew tişta gî derbas kiriye. Dema ku me soz da, ew wê sozê xwe jî em pêk tînin. Em jî ji rû şevê xwe dikin yek, ji bo parastina vî welatî, ji vî miletî, çawa ku va Kobanê temenekî bi herî giran û biha me da. Me 2012 de dest pê kir heta roja îro. Lê îro em dinêrin êrîşa çetan dîsa dubare dibe. Derdorê me dîsa dorpêç kiriye. Lê em jî hêvî dikin ku em li xwedî li vê tekoşînê derkevin, xwedî vê xwînê derkevin. Her der bibe Kurd û Kurdistan li xwedî li welatê xwe derkevin, xwedî şehîdê xwe derkevin, xwedî tekoşîna xwe derkevin. Me bi qasa rihê herî giran û biha da. Me got em ji mirinê meztir in. Me sozê mirinê, sozê mirinê têk çû. Em zindî jiyan dikin. Tu kes nikane îrada me bişkîne û heta roja îro jî tim pêlanê qirêj li ser me dimeşînin. Dixwazin Kurdan tuneyî bikin. Taybet Kobanî. Lê Kobanî rihê û dilê Kurdistanê tevayî ye. Kela berxwedanê ye. Em ti heya yek ji me mabe em dev ji Kobanê xwe bera nadin. Me parçe canê xwe kire vê Kobanê, me kezebê xwe kire vê Kobanê, me xwîna xwe kire vê Kobanê. Bi hist bi hist me şehîdê xwe radikirin. Lê em jî xwedê wê şehîdê ne. Xwedê wê xwîna ku dimeşiyayî em ti cara welatê xwe dest destê xwe jê naşon pişta xwe nadine welatê xwe. Em xwedî şehîdê xwe ne, em xwedî welatê xwe ne. Serkeftin ji xwe ame û bimre îxanet û serê Rêber Apo sax be, serê malbatê şehîde sax be, şifayî ji birîndara dixwazin, ji xwe serkeftin ame û bijî Serok Apo û bijî kela berxwedanê û bijî bijî YPK û bijî YPJ. Belê, quwet be ji bo te. Sax. Temaşevanên hêja li hemî kolanên Kobanî dayik, jin in weke heval Edle hene û weke va xortan hene ku parastina vî bajarî dikin.